Rêziya hanê yek helwêsta gelê Kurd bêguman hêz e û dibe ku mero fêdê jî jê bike ji bo xatirê yekrêziya gelê Kurd ê her çar perçê Kurdistanê jî. Yanî ev dema hanê qonaxekî zêrîn e, derfetnî zêrîn li ber gelê Kurd heye li her çar perçê Kurdistanê û ji xwe banga serokatî jî hebû ji bo aştiyê. Gelê Kurd gelekî aştîxwaz e. Em dixwazin bi zimanê diyalogê doza gelê Kurd çareser bikin û doza hemû gelên Rojhilata Navîn yan ê ku em bi wan re dijîn bi diyalogê çareser bibin. Ê firsetek zêrîn li ber destê me heye. Dibe ku ev konferansa ku li Rojavayê Kurdistanê bê lidarxistin ji xwe nûnerê perçeyên din jî tê de hazir dibin. Hinek aliyên siyasî Kurdî jî tê de hazir dibin. Ji xwe berê jî xebatek kenekê heye ji bo darxistina konferansa neteweyî Kurd. Dibe ku darxistina konferansa yekrêziya helwêsta gelê Kurdî Rojavayê Kurdistanê bibe binaxeyek jî, bibe gavek ji bo xeterê ku konferansa gelê Kurdî her çar perçeyê Kurdistanê jî di demên tê de ew jî bê darxist. Xwedî lê derketin di vê dema hanê de yanî yekrêzî, xwedî lê derketin li yekrêziya gelê Kurd erkekî ser şanê her gelek gelekî Kurd yani ser her Kurdekî ye, ser hemû aliyekî siyasî ye. Dibe ku di vê dema hanê de her çi berjewendî taybet, hizbayet ya teng kes wisa tê nefikire. Xwîna şehîda heye. Xebatek dûr û dirêj heye. Dibê em tev di xwedî lê derkevin û sînga me teva fire be, destê me her kesî ji hev dûr dirêj be ji bo xatirê ku em karibin helwêsta xwe bi yek helwêst bidin nîşankirin û Ji xwe di Sûriya de bi taybetî ji ber ku ev konferans konferansa Kurdên Rojavayê Kurdistanê ye, gelê ku herî qurbanî dabe, gelê ku herî rêxistinkirî bijî, gelekî ku herî xwedî proje bijî ji bo Sûriyayê ne gelê Kurd û ev sîstema xweseriya ku hatibû avakirin û berxwedaniya Hêzên Sûriya Demokrat ku kirîbû, dibe ku ew jî bibe bingehek ji bo avakirina Sûriyayê ne. Konferansek pîroz e, em bi hêvî ne piştî wê jî gavnî emelîtir bên avêtin û hem êdî deriyê Rojavayê Kurdistanê bibe derîk ji bo her parçeyên din ê Kurdistanê jî û wek çawa li vê de Kurd karîbû yanî wê bi yek helwestê derkeve ji konferansê, Kurdên her çar parçeyê Kurdistanê jî piştre konferanskê xwe li dar bixin, kongreyek xwe li dar bixin, em karibin daxwazî gelê Kurd ê aştiyane û ê demokratiyane bi hemê cîhanê re par bikin û bi wan.